Belê, em ji pirsa xwe destpêkê dest pê bikin mijara leşgerî. Niha em dişopînin wek ajans bê ev endigre çawa birêve diçe. Milê wênê eskerî meriv kare bêje hema hema temam bûye di nirxandinên ditir ya hikûmeta demkî de jî ev me dîtin. Lê ema em dizanin Hêzê Sûriya Demokratîk nêzî 100,000 şervan bûn. Niha tenê çar togayê hatine avakirin. Eceba ti gavin ditir avakirina tabûrna ditir yan jî em bêjin tugayên ditir li pêşiya we hene û rewşa vê qeweta ditir dervî va her çar tugaya wê çi be? Helbet yani mijarê ê leşkerî di pêkanîna îtîfaqê de ew e. Yani a herî girîng e, a herî muhîm e. û em dinêrin ku pêşketinek vir de hatiye çêkirin heta niha. Him di terefê me de jî, him di alî ê Wezareta Parastinê ya Sûriyê de jî pêşketinek heye. Yani di astê qebûlkirinê fermandara de yani ev hêzê ku me serê îtîfaq kirî. Dîsa mijarê yani şandinê em bêjin fermandarê me yê ku kê erkê resmî bigirin ji bona akademiyan, akademiya leşkerî. Wariyan de evekê pêşketinek heye û ew e dimeşê ev yani ev prosedur dimeşê. Lê belê hinek mijarê ku em çareser bikin hîn mane. Ha yek ji wan ê te behs kirî yani mijarê hejmara heye. Yani gava ku me ew kir me îtîfaq çêkir me li ser hejmarekê wisa belê me ew nekiribû li hev nekiribû tenê wisa ser astê yani teşkîlatê eskerî ew hatibû îtîfaq hatibû kirin. Di hejmara de pirsgirêkek heye. An em dixwazin wê çareser bikin. Helbeten yani bi giştî me wisa li hev kirîn. Her ji bo leşkerî dibe, çi ji bo yani dosyên îdarî jî dibe, çi ê ewlekarî dibe. Gerek kes ji karmendên ê rêveberiya xweser ne îqsa kirin. Dervayî ew ê nemîne. Di vê çerçevê de, di vê çerçeva yani bijarek min hev kirî em dixwazin çareseriyekê va şervanên me, fermandarê me ê ku dervayî teşkilatê eskerî yê ku niha ketine meriyetê nav ser vê axavekê xebatek heye tê meşandin. Di milê ewlekarî de jî em dibînin di milê asayîşê de digirebûna di nava wezareta hundirîn ya hikûmeta demkî ve ew jî bi rêv diçe daxwazên derbarê wê de derketin hem di milê perwerdê de bi rêv çû hin gav hatin avêtin di milê tenduristî de di milê aborî de hin gav hatin avêtin. Lê ema meseleya endegreyê û vê îtîfaqê em nerin gihîştiye mijar yan jî dosta dosya edaletê wek xetmandinekê çêbûye. Eceba ev çi mesele ye? Çi zehmetî li pêşiya wê hene? Sedemê wê çi ye? We ser çi îtîfaq kirî bi taybet niha vê dema dawî de xwepêşandan hene, neqebûlkirina zimana heye, carkê gotin me li hev nekir ji bo mehkema Qamişlo, we ser çi li hev kiriye, we çi li hev nekiriye? Sîxeta herî dawî hûn gihîştinê de çi ye? Em dixwazin vê derbarê. Rast e pirsgirêk di vê mijarê de derketin. Berî vê ez bakim du hefte bûn, bêtir bûn. Û ew bû sebeb ku ev pêvajoyê me ê entegrasyonê demeke dirêj hate sekinandin. Ji ber ku yani divabû ku bata yani çareser kirin. Vê demê dawî me li hev dikir û çareseriyek derkete ortê. Pirsgirêk ev bû yani destpêkê ne bêli bû ku wê em bêjin dadwerê me qadiyên ê rêveberiya xweser ê çawa tevlî entegrasyonê bin. Dîsa ev rêveberiyên ê dadgehê ê çawa bê. Ew ê wisa bêli nebûn û yani mafê wan nehatû parastin. Ji ber wê jî bi şêwazekî mafdar rêveberiyê me ê dadwerê û dîsa ê dadwerên me ew xwe re berkirin, reaksiyonê xwe re berkirin, qebûl nekirin, gotin gerek li gorî entegrasyonê rêk û pêk were kirin, kes ne îqsa kirin derve nemîne. Dîsa ev rêveberî gerek bi tewafiq bi rêkeftin were çêkirin. Di van mijaran de ew çêbûn yani niqaş çêbûn û û ji ber ku li hevatinek destpêkê nehatibû kirin, ez berî vê di hefta dibêjim, ev pêvajo sekinî û derbasî raya giştî re jî hat parvekirin. Lê berê piştre gelek civîn çêbûn. Li Şamê çêbûn, li vir çêbûn, gelek asta de hatin çêkirin. Min bi xwe bi yanî civînek ji vana me, bi kesê eleqedara me yanî çêkir. Dawê ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin û mijara mijara dadgehê nebe pirsgirêk ji bona ku pêvajo tevda bisekinê û pêvajoyê îbcihkirinê îtîfaqê û rewşa ku na heyî yanî bisekinê. Û dizanin yanî gelek pirsgirêk gelek gavê pratîk jî hene ne tenê meselê entegrasyonê ye. Meselê me berdanê esîran heye, çûna Efrînê heye. Hinek mijarê me dîn ê pratîk gerek werin yani avêtin hene. Gelek pirsgirêkê me birengî hene. Yevgî hatin sekinandin. Ji bo ku va derbas be ew wek çêbû. Yani rêkeftinek hate çêkirin. Pêk pêk hatibû. Li gorî vê rêkeftinê yani hate qebûlkirin kî ew ku dadwerên me ê ku rewşa wan a qanûnî yani rê didin em jî prosedorê wan temam yani jî em bêjin gorî prosedorê temam in yani meselê şehadan e diplom e kar e temam in ewana bi giştî gerek werin qebûlkirin ne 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 kirin û yani ji bo ku va kara jî were meşandin elbette ew hene yani dadwerên ê dewleta Sûriyê ê kevin jî hene ê di dewleta Beas ê kevin hene be karê xwe dewam dikirin Yani ji bo ku ew nebe, yani ji bo ku va kar were pêk were were kirin. İşte va em bêjin va dosyên ku na dest dadwerê me de hene ew dosyane jî dewam bikin. Êdî yani ew karê xwe dewam bikin. Ji bo navê yani wisa rêkeftinek hat çêkirin ku yani beşek ji dadwerên me bi şiklekî mubaşer yani werin qewkirin, werin qebûlkirin wekî dadwer. Ji bo ku ew jî kanin bin kar bi dest pê bikin, yani bi hev re karê xwe bikin. Hem yani dadwerên ê Ê dewleta Sûriyê ku berê hebûn, ê dema rejîma berê de hebûn karê xwe dewam dikirin li vê muhafazê. Him jî ê me ê rêveberê xwe ser grûpek wane bi hev re va karan dewam bikin. Û disa lîsta kat dayîn ji ev e ji dadwerê me dîtir ê ku mane qismekî mezin ji wan ê ku mane ê ku rewşa wan rê dide. Lîsta kat dayîn ewana jî wê herin ew bikin herin Şamê ji bo ku him rewşa xwe tespît bikin yan jî bo demê yanî demê pêşê me de ewana jî bi hinek prosedorê ê dadgeh re derbas bin wekî akademiyên ê dadgehê ne tê re derbas bin bo ku ew jî rewşa wan fermî be yanî em bêjin dadwerê wan fermî be li ser vê ewek hate çêkirin yanî levhatinek hate çêkirin û ser hat hevkirin ku va kara dest pê bike. Ji ber ku gelek kar di mehkeme de girêdayî ne. Yani karên dêne bürokratîk ên mentiqî wek întixabatan, yani hilbijartinên, nizam pasaportin, çi çi ne nüfusin, sicil aqar ne gelek mesele ne bu dor da girêdayî ne. Ji bo ku vegî werin helkirin yani pêwîst e yani ji vir de dest pê bata kirin. Lê belê piştre di yani di meseleyê ew tene Hesekê yani bajarê Hesekê ê muhafezê di meşera ew de di qarmê de Karma ku ew dike di wir de pirsgirêk derket bo ziman. Yani zimanê erebî be êdî tir be. Hat gotin ku saziyekî siyadî ye, muhafeze ye gerek niha ew be. Yani erebî be wisa hat ew kirin. Di rastî bixwaze yani me jî yani nexwest ku ew be. Yani jî me nexwest ku va bibe pirsgirêk. Karê din gişkî bisekine gera karê me dine girîng hebûn. Ji bo vê me got ew e yani wisa me got bira nebe pirsgirêk û em dixwazin vê jî bêjin yani û hat got em ê vê warê helkirin ne ku hatî wisa tê qebûlkirin. Lê belê di mijarê ê ew de ê ziman de yani ew de di mentiqan de pirsgirêk nîne yani hatî hevkirin ku yani temayî tevayî ê mentiqa de yani çi li Kobanê dibe çi li Qamişlê dibe Dêrî de hemî bajara dibe ger ew wê yani ev di zimana were nivîsandin yani karmê ê ku vê dadgehê ev di zimana were zimanê Kurdî jî tê de hebe. Ji bo pirsgirêkek vî rengî derket me ji wekî ew yani hat hat ew kirin yani ji wekî nêzîkbûnekî me got biraw be. Yani vî rengî hatibû qebûlkirin yani ew şêwaza hatibû qebûlkirin ji bo demekê bo demekî demkî heta ku tê demê pişte tê serrastkirin. Em dizanin ew çêbû. Yani namir ew yani xelkê xelkê me bi şêwazekî mafdar mafê xwe jî hebû reaksiyonê xwe dan xuya kirin. Heta yani hinekî ew bû yani wisa ew pirsgirêk derketin. Em pirsgirêk hatine jiyan kirin derketin ê ciwanan ê xelkê me ew bûn. Ewan hîn rojeve rojeva gelê me ye rêya giştî ye. Em xwe mane dineve yani şekî wisa yani zimanê Kurdî zimanekî meseleyê zimanê Kurdî hesas e. û ewa gerek em hişyar bin ewekî bi rengî heye. û helbet piştî ku va pirsgirêk derketin careke dîn hate kirin yanî dîsa ser hate sekinandin ewek çêbû û va helwestê gelê me ku hatin danîn ewe jî wisa ew hate girtin yani berçav hate girtin. Ê na ewek çêbû wisa em bêjin dîsa car ê hat got ên dîsa hat kirin ku demê pêş de va mesele gerek were çareser kirin. Lê belê em niha ew bûn yanî bira nebe ew yani me wisa ew kir ku bira nebe ji bo nebe yani pirsgirêk û karê din gişkî nesekine gelek karê me dîtir hene wekî me gotî. Lê belê yani ew bin yani hatê soz hatê girtine ku ew be. Yani va mesele di va demê pêşê me de ser were sekinandin were çareser kirin dîsa ew jî Hesekê ji wekî cî dîtir be. Ji ber wê ez dixwazim vê bêjim yani ev mijare were çareser kirin. Hatiye axaftinê were çareser kirin wekî pirsgirêk wê nemîne. Dîsa tevayî cihê cihê dîtin wê zimanê Kurdî hebe. Temî tevayî ew navçan ê hemîşkê hebe wekî min gotî û va jî wê ew ê da yanî ser tê ew kirin demekê demê pêşî me de va jî were çareser kirin ser vê bêle ew kê yanî wisa nêzîkbûnek heye. Ji ber wê jî em ji gelê xwe dixwazin taybet vê demê de bi vê munasebetê vê röportaja we hevdîtina we yanî em dixwazin ew vê gelê me jî bîştî ber çavara derbas ke. Ê madem ku ew çêbê niha em bêjin bi bi rengekî ji bo demê pêş de me li hevdi kiriye yani hevdina wek mesela were çareserkirin û ji xwe zaten nav çanda ji herê zimanê Kurdî wê hebe. Ji ber wê em ji gelê xwe dixwazin dîsa va ciwanê me ku ê protesto dikin hene ku derfetekê bidin ji bo ku va mesela were çarek çareserkirin. Di va ew xwe dev jê biqerin yani çi bijna em ew niha yani ew çalekî ku niha dikin wana kanibin yani niha demekê bidinekî yani wisa bir rengî bidinekî û derfetekî bidin ji bo ku va mesela were demê pêş de were çareserkirin. Lê helbete yani dîsa jî yani ez bêjî dixwazim dîsa bêjim ji bo meselê zimanê Kurdî hesasiyetê gelê Kurdî hesasiyetê zimanê Kurdî em helwesta gelê me yani em spas dikin ji cî de dibînin û gelê me jî gerek heta zimanê Kurdî wekî zimanekî fermî tê qebûl kirin, zimanê xwendinê hemî derê were kirin, gerek hesasiyeta xwe ji bona zimanê Kurdî piştgiriya xwe ji bona zimanê Kurdî yanî pêwîst e dewam bikin ew jî cihê rêzê ye. Belê niha bi mijarê girêdayî me em dinerin hinek mesele xetmandin di aliyê perwerdê de jî heye. Belkî wek birêvebirin hatin diyarkirin. Kesayetên berê bêjin di desteya Rêveberiya Xweser dê perwerdê de hevserok bûn. Niha wek berpirsyarê giştî yê Mudîriyeta Perwerdê hatiye hilbijartin û li ser hatiye erêkirin. Ema mijara perwerdê devera girxetimê maye eceba ev meselê şehadê em bêjin ê asta navîn in yan jî ê zaningehan e. Ev gerek biryarên bata nastandin ji aliyê Şamê ve gorî em dizanin daxaftinê wê berî niha de jî gerek bihata erêkirin yanî ev şehadana. Rewşa vê çi ev çima sekinî? Na mijarê perwerdê yani di pirsgirêkek heye hîn nehatê çareserkirin hîn li ser hîn guftugo têne kirin. Ew jî mijarê ku minhaj tevayî yani bi zimanê Kurdî be. Eva vî rengî hatê kirin. Di îtîfaqa ah 29 mehê yekê me qebûl nekir ku yani navaroka a mersûmê sêzdan yani ew be tenê di wê çerçeve de were girtin ji ber ku ew tam ew pêk nayne yani hace hacetê zimanê Kurdî pêk nayne di meselê xwendinê de. Wa çi me dûr da nivîsan di wê tifaqê de. Me got gerek bi wezareta terbiyê re guftugo werin kirin. Ji bo ku ji bo mesela zimanê xwendinê ê Kurdî çar helek were dayîn. Na ji bona vê ew hat yani guftugo bi ew re hatine kirin. Bi wezareta terbiya Sûrî re hatine kirin. Û di encam de em giştin encamekê. Encamekê ku li gorî yani xwesteka gelê Kurd e. Gelê herêmê. Her gelê herêmê. Zimanê Kurdî tê de hatibû qebûlkirin. Lê hîn ji terefî ew ê de yani terefî serokkomar de nehatiye ew kirin. Yani hîn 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 nehatiye îmzekirin. Li bendê wê ye. Ji ber wê ev mesela hîn maye. Yani hîn resmî nebê, fermî nebê. Ba çend caran çûna me Şamê de hat ew kirin. Asta cor de hate niqaşkirin. Yekser redkirin nîne, lê belê ew dikin. Yani wekî çareserekî tê gerîn, meselê tiqe nîne, fen nîne. Ew tê gotin. Ev hîn pirsgirêk ev hîn nehate çareserkirin û em na em van ji bo me meseleyek ew e. Meseleyê zimanî Kurdî ku ê xwendinê be, yani meseleyekî mesela me herî bingehîn e. Û va yani me yani gerek were çareserkirin. Û ji bo vê wê hem hevdîtin jê dewam bikin, têkoşînekî me jî gerek wê hebe û em bi xwe jî ser vê taybet bisekinin. Lê mijarê dîtir ê we behs kirî ew nehatine çareserkirin. Yani pêwîst e yan siba yan disba ew gorî ji me re hatî gotin gerek hinek daxuyanî werin dayîn. Yani ku taybet ji bona. Hîsal yani şahadên yani diplomê ê zarokên me, xwendevanên me ê sefê nihan û ê ê bekelorê ê ku di minhaca rêveberê xwe tê dayîn gerek werin qebûlkirin ji terefî wezaretê ê terbiyê de werin qebûlkirin werin dayîn ji bo sal û bo salê tê. Salê tê jî yanî disa gerek ev bi minhacê ê rêveberê xwe ser wisa dewam kir şadiyê wê jî werin qebûlkirin. Wekî din xebatek jî na berferehê ji bona şadê berê. Nav de jî ê camê, ê üniversiteyê ew jî werin qebûlkirin. Ez bar dikim burada yanî dereng ket lê ew yanî pêşketinek heye. We qal kir sala bê jî wê branşê rêveberiya xweser li va herêma perwerde li ser berdewam bike. Ecab ti muddetî zemen yan jî demek Na gorî me li hev dikirî me li hev dikirî û ez bar dikim gerek vê çerçeve de ew jî derkeve yanî biryarek jî derkeve ji bo hî sal ji bo salê tê yanî minhacên ê rêveberê xweser ê hebne. Yani ji bo ku xwendevan ew nebin wisa zirarê nebînin. Heta ku minhacekî ê netewî giştî yê Sûriyê derdikeve em hewl bidin ku ew jî bi zimanê Kurdî be. Niha em behsa vê yekê bikin yanî hem mijara perwerdeyê bi girêdayî em dinirin îro vegera koçbera heye. Ev koçber bi taybetê Efrînê niha dest pê kiriye. Zarokê vî gelî branşên rêveberiya xweser dixwendin. Niha vedigerin Efrînê. Em derin ti sîstemekî perwerdê li wê derê girêdayî rêveberiya xweser li wê derê nîne. Ecaba wê rewşa va xwendekara wê çawa be? Li ber çavar bê derbaskirin, mê dibistanên rêveberiya xweser wek yanî branşê gil bide li wir yan jî mamoste wê li wê derê kar û xebatê xwe bidomînin yan jî wê çawa bibe? Em karin vê bikin di beş. Yani cewabê sewala te. A yekem ji bona koçberî ku na vegeriyan xelkê me gelê me yê Efrînê ku vegeriyan me diva yani civîna me dawî ku Şamê çêbûyî şeklekî mebdeyî yani me lev dikir ku ew yani gerek ewana jî îmtihanê xwe bikin. Yani zarokên ku xwendekarên ku em bêjin minhaca rêveberiya xwe ser vir xwendê vegeriyan gerek wê derkê mehrûm nemînin ewana jî îmtihanê xwe bikin derbas bin û werin qebûlkirin şadê wan wekî ê Kobanê wekî ê Cezîrê gerek werin kirin. Ji bo wê hazretî gerek gerek wezaretê re hazretî werin kirin ser vê dayê standin hene. Lê ê esasî dîsa ji bo yani cewaba sorê te eva ew e yani xebatek bo wê gerek e. Û helbet yani li gorî me cudabûn navber Cezîrê û Kobanê Efrînê de nîne. Ji bona zimanê Kurdî, ji bo xandinê yanî li Cezîrê li Kobanê çi derbasdar e gerek Efrînê jî wisa derbasdar be û helbete niha li Efrînê rewşekî cuda heye lê belê gerek yanî xebatek, tekoşînek amadekarî werin kirin ku heman heman biryarê ku ji bo zimanê Kurdî, ji bona perwerda bi zimanê Kurdî yan ji bona perwerda ku heyî bo zarokê Kurd li wê derkê jî derbasdar be. Niha mijara ziman ve girêdayî û qala mersûma Ehmed Şer'î ya 13 kir di vê aliyê de hem meselê vegerandina cinsiyet ji bo Kurd hem jî mijarekî ditir hebû yanî gerek ev zirarên ji salê 1960 ve serjimêriyê yan jî hîzam li erebî çêbû gerek çareser bibin ev pirsgirêkê Kurda wana. Em nerin alîk pêk hat. Ev jî mesela nasname ma nasnama wana bi rê ve çû. Lê hîn aliyên ditir zirarê gil Kurda hatine meselen pênasê navê gunda wê vegerin wek demê Kurda yan jî wê bê ferzkirin wê dîsa bi navê erebî bê yazkirin navê dema behsê de hatî naskirin wê bên yazîkirin ya wê ew çawa bibe mal û milkê Kurda nîqaşa wê bawer min ha ew jî dest pê kiriye wê ev çawa karibin li wana vegerin. Ser vê na nîqaşa pêş ew e yani wekî em wisa gelemperî lê binêrin. Yani bikim têkevin tefasîlan çi mersûma 13 û çi civa îtîfaqa 18 mehê yekê. Tê de wekî wisa em bêjin rengek ji xusûsiyetê herêmê Kurdî hene. Tê de tê nivîsandin tê zekrandin. Di ew de di îtîfaqê 18 mehê yekê de yani ji bo herêmê Kurdî bi giştî hatê bêrikirin. Dîsa ji bo mersûmê sêde de di mijarê ziman de va mijarê ku te behs kirî. Ew ne jî tê de hene. Ew ne gerek pêk werin. Di mentiqê Kurdî de gerek pêk werin. Mesela yani madem ki ana her çiqas yani em dixwazin zimanê Kurdî zimanekî resmî be, fermî be ê dewletê be. Bes na di wir de wekî zimanekî netewî hatiye qebûlkirin. Yani we çaxê yani ê werin kirinê gerek yani ew gerek medxê Kurdî da zimanê Kurdî were şolandin were pêkanîn. Ew pêşketinek e. Ber ber vê em bêjin ev harekî erênî ye. Ji ber ku pêşê ew wek nû vekirî. Lê ber ez vê jî bêjin ji bona vê tekoşînek daha xurtir gerek e. Ev tiştê ku wir hatine ziman gerek têkevin destûrê. Xebatekî destûrî ji bo werin kirin. Tiştê ku ittifaqê de ittifaqa de hene tiştê ku em bêjin di ev de hene. Yani di mersûmê 13 de ne gerek yani harê xwe destûrî jî pêşkeve. Dîsa harê xwe kêm hene gerek werin temam kirin. Di vê herî de weke yani vê herî de yani hacet bi dayîstandinan hacet bi ev hê bisa xastekan hene yani pêşketin bêtir gerek di haliyan de werin çêkirin. Xebatek ji bo vê gerek e, gerek were meşandin. Astî ku heyt helbeten em wisa têr nabînin. Lê belê ew e niha ev hinek çiyan acil gerek werin rakirin. Yani mijarê ku tê de zilm heye. Yani çi çi meselê em bêjin cinsiyê de bigir çi ew yani mal û milkê erdê Kurdan. Mal û milkê erdê Kurdistanê sere meselê dîsa ê ên nasnaman û yekî mijarê ew e danê ê navan da hinek ew hinek nêzîkbûnê ê şofinîst hene li dijî gelê Kurd wisa hatine şixulandin. Mijarê vî rengî gerek werin rakirin. Yani ew bin ji bo vê hene li ser li ser levatin heye bo gerek di pratîkê de ew in pêk were. Dîsa bêjin mijarê temsîlkirinê herêmê Kurdan di saziyên dewletê de çi saziyên netewî de ê misteyê wetanî çi jî ê mentiqê de gerek bêtir hebin. Di varê de ew hene çi ku se acil gerek pêk werin yani hene. Wan jî em ji bo bona vê tekoşînê dikin. Ez dibînim ew e wisa em bi giştî her çi qas yani ji terefê dewletê de niha ew hene yani wisa hem gavê giran gav têne avêtin. Hinek mijaran de jî ez ê kesê ku ser erdê pêk tînin di gorî xwe pêk tînin yan jî em bêjin kêmasî hene û ji xwe zêtin da xuya kirin yani tiştê ku bi giştî gerek werin kirin hene têrê nake tiştê ku hatine kirin. Ji bona vê gelê me yani gerek wisa nêzîkî vê meselê be. Gavek hatê avêtine ev jî bi xwînê şehîdan çêbûye bi tekoşîna gelê me hatê çêkirin. Ser vî bingehî gerek ewek çêbe yani gerek em tekoşînekî daha xortir bidin meşandin. Yani ji bona xwesiyetê Kurdî tekoşîn neqediye gerek tekoşîn bere daha xortir be. Kobanê em lê dinerin yanî endegreya wêna wilo bi rengekî wek bêdeng birêve diçe. Rewşa endegreya ginha li Kobanê derdikeve û çawa karin binirxînin di çi astê de ye? Kobanê pirsgirêkek xwe taybet hebû di va meselê de hinek gundê Kobanê hatin yanî hêzên dewletê tê de hatin bicihkirin di va şerên dawê de. Duê derkê de hinek pirsgirêk hene. Ew gundana jî gundê Kurd in, gundê Kurd in. Ew ne jî gerek yanî vegere rengê xwe xwezayî. Li Kobanê çawa ye, li gundê Kobanê, bajarê Kobanê çawa ye, ew gunda wisa taybet nahiya Çelebî, navçeya Çelebî li wa derana ew wisa hene. Di vê de girêdayî hinek pirsgirêk hene û niha yani soz dane hat, soz hatine dayîn jî lihevkirin hatine çêkirin ku vir êdî ew be normal be, tebiî be û evane jî yani ji terefê rêveberê Kobanê de êdî werin birêve birin, werin meşandin. Û Kobanê yani di halê îdarê de yani di halê çandê de, halê îdarê de hemî aliyan de yani ku nêzîkbûn çawa gerek wir jî wisa be. Halekî dîtir ew e yani pirsgirêkekî ê ew e jî heye. Yani Kobanê min dizanin tê de işte nahiya Serînê heye, nahiya Şexlerê heye, de pêkhateyê me Ereb jiyan dikin. Disa di demê dawî de hinek pirsgirêk jî derketin yani di va haliyan de. Di wê de girêdayî jî hinek pirsgirêk hene. Ser esasê ku em bêjin yani rêveberiya Kobanê, îdara Kobanê ku tevayî herêma Kobanê gişkî bireva bibe. Çi herêmê Kurdan, çi herêmê Ereban. Dûr de jî ew hinek pirsgirêk derketin di va demê dawî de. Nem hewl didin wan jî çareser bikin. Vê demê dawî gelek hewldan çêbûn, civînên komcivînên eşîra çêbûn, yani çûn hatin çêbûn. Ji bo ku va meselana werin çêkirin. Di netîceyê de yani Kobanê ev bû sed sal e ew e yani ev ewa xwe heye. Divê ew de jiyan dike. Çerçevekî xwe em bêjin coğrafyekî xwe jiyan dike gerek tebîî ew were dewamkirin. Kurd û Ereb belkî bi hev re jiyan dikin. Piranî Kurd in, Ereb jî tê de hene. Gerek pêk yani werin jiyan werin jiyan kirin hev de bidin meşandin. Îdarekî ku karin bi hemiya birêve bibê çêbê. Di va de girdeyê pirsgirêkekê gerek were ew kirin, yani were çareser kirin. Êdî tirek mijarê ew jî hene. Yanî Müdür Mentiqê Kobanê, pirsgirêkek Müdür Mentiqê Kobanê hebû. Qamaqamê Kobanê. Aslında ew e ne ji bo şexsê wî ew me nîne, ne şexsê wî kesî ku hatî bêlikirin. Yani pirsgirêkek me wî re nîne. Lê belê şêwazê ku pê hatî bêlikirin bê ku nêrnê xelkê Kobanê were girtin. Di wê derê pirsgirêkek derket. Na li ser wê tê sekinandin ku ji bo şêwazê rêveberî de werin çareseriyek hebe. Gerek em gerek herin çareseriyekê. Vê demê dawiyê civînê me çêbûn. Birada rayedarê dewletê re. Li Şamê jî, li Şamê jî. Me li ser çerçeveke li hev dikir. Ji bo ku êdî Koban, entegrasyonê Kobanê êdî pêş de here. Mijarê xwe rêveberê, mijarê xwe ewlekarê, yani saziyên wê derkê ku werin ew bikin. Yani êdî karê xwe bikin û di di va merhela me de di hundirî muhafaza Heleb de karê xwe bimeşînin. Hevatineka tê çêkirine hinekî em niha li bendê ku ku ew gavana çi ku me hev dikir di pratîkê de pêk werin. Me em ser disekin. Berê em derbasî Efrînê bin. Vegerekî mezin heye. Yanî zêdetirî 3800 malbatê heyana vegeriyaye lê hîna bi hezara jî malbat hîna hene. Em ne nerin demekê sekinî bû. Çima wilo dereng ma, çima wilo sekinî? Wekî ditir Ecaba metirsî yan jî li ser gelê Kobanê li wê derê tune ti mekanîzmakî çavdêriyê di navbera we û hikûmetê de hatiye avakirin ge ev kesên midirin wir rastî sûc naneyên. Ji bo gelê me Efrînê dibêjin. Eh gelê Efrînê. Yani ev vedigerin mekanîzmak heye çavdêriyên bikin navbera we û hikûmetê de gevana rastî sûc neyên kirin. Yani berî çend roja mala Kurdekî bi temametî şewitandin û jê derketin. Tiştekî bi vî rengî Çawa ye? Çima dereng ma? Mekanîzmakî wilo heye? Bi rastî ew e yanî mijarê ê vegerê xelkê me Efrînê dereng ma. Ekîd ne ji terefî me de yanî. Yanî dewlet dewlet di warê haziretê xwe de dereng ma. Yanî hîn civîna yekê ku me li Şamê çêkirî yanî bi serokkomar re me hîn weça me lev dikir ku êdî xelkê gelê Efrînê were kirin û soz hat dayîn ku gel vegerê. Heta me îtîfaq kir ki ew e yanî me lev dikir ku Vegera gelê Efrînê wisa soz hat dayîn, derve îtîfaqê beyîn, em hevdu bikin hevdu nekin jî qesed û dewlet hevdu bike neke jî gerek xelkê Efrînê vegerê cihê xwe. Meselekî koçberiyê gişt Sûriyê gî eleqedar dike. Lê mixabin zehf dereng ma. Ew hinek mijarê Efrînê xwe de girêdayê wê derkê guhertinê desthilatdariya wê derkê, komên wê derkê, komê çekdar ê li wê derê cihê xwe derneketinek mijarê ez bawer dikim dewletê tedbîrê xwe tedbîr dereng girtin. Ji ber wê zehf Dereng ma. Dua demê dawî de ji ber konek va piskirêkê ê mehkemê û filan derketin cezîrê û dua de girêdayê jî ew pêvajo demekê rawestî pêvajoyê vegere. Normal gerek qediya ba hîn heta na. Lê hîn heye hîn nîvî bîtir yanî xelk vegerê bes hîn nîvî bîtir venegerê. Gerek yanî ê me jî gişkî vegerin. Na bi giştî me lev dikirî gerek wê derkê nêzîkî kesî nebin. û ji ew ê bîtir yanî em bêjin ji êdî ji saziyên navnetewî bîtir dewleta Sûriyê xwe garantor e. Serokê dewletê bi xwe garantorê vî îşî ye. Seragandinê jî hatiye gotin. Û em hêvî dikin em bawer dikin ku gerek pirsgirêk dernekevin. Ana bo Efrînê ji wê bîtir yani ji nêzîkbûnê yani yan ji em zêdegavî li ser gel were ew jî muhîm e. Em zêdegavî werin kirin yan nekirin em jî helbet em bişopîne, astê herî cor de bişopîne. Lê belê ew muhîm ku gelê Efrînê milkê xwe vegerîne. Wa salan de dest hatin ser milkê xwe tev tev dayî vegerîne. Vegere xwe xwezayî ew bin û heman demê de yanî mafê gelê me li Kobanê li Cezîrê çi gerek li Efrînê jî ev maf bin. Eskerê me jî gerek vegerin wê derkê eskerî xwe bikin. Wekî çawa li Cezîrê Kobanê dikin gerek vegerin wir jî bikin. Endamê me avlekarî jî gerek karin wê derkê de cî bigirin. Herêma xwe gerek biparêzin. Karmendê me gerek vegerin wir. Mamoste gerek wê derkê werin dersa bidin. Û herî girîng jî dibistanê zarokan tevayî yanî gerek benî li wê derkê jî bi zimanê Kurdî û bi ew bikin. Erê karê xwe dewam bikin. Gelek karekî mezin heye ji bo Efrînê. Ji bo Efrînê ez dixwazim vê jî bêjim yanî ihtiyacê Efrînê bi ew heye bi bi tenmiyê heye bi geşadanekê heye. Wisa em bêjin li halê aborî de gerek gelê me ew be. Gelê me gerek têra xwe bike. Alîkariyek yanî alîkariyekî mezin yani bernameyekî taybet halê aborî de halê xurtkirina aborî pêşxistinê aborî ji bo gelê me yê Efrînê heye. Ava jî mana kirê rojevê xwe em ser vê jî disekinin û di verê de jî ê min xwe bangaziya min ji bo hemû karmendê Kurd heye. Yani her kesî ku taqeta xwe heta hêzê me Kurdê ê dervayî Sûriyê jî yani hene. Ew ne jî gerek li ji bona pêşxistina aboriya Efrînê û rewşa meîşetê xelkê Efrînê gerek ew ne jî bi erka xwe rabin û li wê derkê ênê giranî bidin herêma Efrînê. Destek dayîna ji bo Efrînê. Bi mijara koçbera ev girêdayî koçberê serê Kaniyê hene. Ew jî beşek ji koçberên gerek vegerin we di nav axaftinê xwe cî got dosya koçbera giştî li Sûrî her koçber gerek vegerin ser mal û milkê xwe. Ema bi neret serê Kaniyê di heyana ti gav nehatine avêtin. Berî çend roja civînê we jî bi komîter çêbû. Berî çend heftîna dîs civînên vî rengî çêbûn we qala koçbera we kiribû. Ema bi nerin li vir hîn veger çênebûyî. Wek meselê Efrînê. Ev çi mesele? Rast e berî vê jî em bi komekê bê xelkê me nûnerê me yê xelkê me yê serê kanî çi ereb çi kurd em were rûniştin wa mijara me were niqaş kir. Ji bona vê jî civînê taybet çêbûn. Yani ser hatin sekinandin. Heman tişt ji bo serê kanî jî derbas dare. Yani gelek ji ber gelek sebeb taybet jî ji ber hebûnê komê çekdar û hîn desthilatdariya serê kanî û taybet ê girê spî ew Hîn dewleta Tirk demeke dirêj yanî têda bû, hîn jî qaîdê xwe eskerî têda. Dewleta Sûriyê rêveberiya a Serîkanê gereng zehf dereng ew kirin, dereng dewr girtin. Hîn jî tam dewr negirtin. Hîn halê eskerî ewlekarî de hinek tiştan dewr negirtin. Pirsgirêkê wisa hîn hene, hîn têne jiyan kirin. Bi vê de girêdayî ew dereng çêbû. Pirê em gerek ser sekin, yanî ez dixwazim vê bêjim. Yani ew me nêzîkbûnê me ji serê kanê û girê spî wekî Efrînê ye. Yani cudabûnekê nakinêkî bilaks yani ew in ew jî yani gelê me ne û çi Ereb çi Kurd çi Çeçen hemî dibin ew ew jî gerek yani demekê berê vegerin çi ser milê me dikevê gol em ê bikin. Li belê na em dixwazin ew bikin hinek êdî piştî Efrînê jî hinek ew pêşketin çêbû û piştî ku yani Rêveberiya a serê kanê û ê gerî spî hinek dewlet jî dewleta Sûriyê jî dikevêkê li demê dawî diketinêkê. Madem ki derfet çêbûne êdî em ê vê ew pêşxînin. Na gava yekem bi îtîbar serê kanê girêdayî ew ye. Yani girêdayî parêzgeha Hesekê. Parêzgeha Hesekê. Ana gava yekem dixwaze rewşekî tebiî bikin. Bera namê cephê rakin. Yani nuqtê temasê cephe gerek were rakirin ama dest pê kirê mayîn radibin ew bin tenê bera ew bibin haciz bimînin. Yani haciz ser rêka bibînin yê asayîşê bin asayîşê belkî ê hevbeş bibînin. Yani tenê bo milet kan berhet herê were. Hinek gund hene li gundê Kurdin jî wene gundê Ereb jî hene ser xetê cephê hene ji ber ku rewşa cephê cî negirtin em dixwazin wekî yani yek ji ewlewiyetê me û em wê derkê tebiî bibe xelk vegere gundê xwe. We gundana gundê ê li ser cebhê bûn her du terefan vegerin ez ez hejmarekî baş ji gundan heye. Dîsa em niha li ser dişixulin em piştgirî dikin ku grûpek ji nûnerê xelkê me ê serê kanê û vegerin cihê xwe, vegerin wê derkê û li wir ew bikin. Yanî teqîmekê bikin. Li ser rewşa xwe. Çi kone nizanim çi bê çi nebê. Teqîmekê bikin û karin pişt re ew jî koçberan jî pêşwazî bikin. Yanî pişt ê ku werin. Dîsa mijareke ew ê hinek kesên ew in yani dîsa pêkhateyên Ereb ê ku ji Hesekê ne, hareta Goberan li wê derkê ne. Ew jî gerek derkevin werin yanî ji ku ketinê cî ew ê gerek guhertin çi. Me holê xwe de me gotin pirsgirêk nîne û em pêşwazî bikin hemû kesê ê ji parêzgeha Hesekê ku niha ew ê ne li serê kanê ne bira vegerin cî xwe ji bo xelkê me jî kan bê vegere. Ji bo girê spî hinek rewş hinek daha cuda ye. Bes ez bar dikim eynî prosedur em wir jî bimeşîne. Ve prosedur kan ez behs dikim. Hinek belkî girantir bê bes pêwîst e were meşandin. Û bi taybet li wê derkê gelê gundê me ê ew hene ê gundê Kurda hene. Gundê Kurda bi taybet ji terefê hinek grûpên çekdar ê ku berê li wê derkê Kurd dagir kirine ew bûne tên hedefgirtin nên gundî vegirin ew xwe. Ew yek ji hedefê me esasî ye destpêkê gerek ew wana gundana vegirin. Yani gundê ew gundê gundê hinek gundê Kurd in ê ku di çerçeva ew müdiriyeta a ew dan girê spî dan Tilabya dan ew gerek vegerin cihê xwe. Nam serbest sekin em wan jina bikin yek ji ewliyatê me esasî ye. Piştre va gavê ku me ji bo wê gotine ji bona serê kanî ji wir jî gerek were meşandin. Xala yekemîn ya gerek yekser kar û xebat ser bihata meşandin li gorî îtîfaqê mesela esîra bû, dîlgirtî bûn yê li cem hikûmeta demkî. Lê em nerin pir giranî di vê mijarê de çêbû. Heya niha hîn hejmarekî li gorî agahiyê destê me zêdetirî yan jî derdora 300 kesî hîn jî hene di zindanê de. Ev dilgiranîkî pir mezin li gel malbatê esîra çêkir û bangewaziyê wan jî bi taybet ji bo kesayeta te hebû li ser vê mijarê bisekinin. Ev mijar çima dereng ket û çareseriya wê na wê çawa bê kirin û di vir de jî yanî pir mesela tehrîdkirina Kurd û Ereba li dijî hevdu hat şixulandin wek derbeyekî ji piştê gelê Reqa bi temametî li Qesedê xist, gelê Tebqa giştî yan ji Dêra Zorê bi giştî derb li Qesedê xist ji piştê vê yan jî eceb fîetik ji va bajara, ji va pêkhateya hebûn yê gi xiyanet mesela li Qesedê kir. Yani mijarê ê esîran ê şehîdan yani bi rastî ew e mijarek yani rojava gelê me ye jî û gelê me pê êşiya û em jî pê êşiyan. Mijarekî gerek em ser rawestin. Û gelê me jî mafdar e gavê ku ve mesele kirê rojava xwe. Û dema deme de jî mijarekî helbeten hesas e jî yani. Mijarê şehîdan e, mijarê hevalê me girtî ne. Bi rastî ew e sebebê ê ku yani girtî ew zêde çêbûn. Yani carekê wisa bêjin di ew me de di şerê me de wisa girtî şeklî komî hîn çêbûn. Ew ji ber ku me biryara ew e kişandinê dabû ji di Dêr Hafir me dabû. Û esnayê ew de jî yani esnayê kişandinê de jî yani pêwîst e yani hêz bikişiya cî wê bêli bû. Me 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 daxwanî dabû û dewleta Sûriyê Wezareta Dîfa pê terhîb kiribû, pêşewazê wê kiribû, Amerîka di vê meseleyê de bû. Her kes tê de bû, lê netîce de ew bû. Yani ewek çêbû. Em bêjin yani bêbextiyek hate çêkirin di vê meseleyê de. Quwet kete nav hevdu û ew çêbû. Yani yani êrişek ne wextê de hate çêkirin. Me jî wa çaxê ew kir, yani me jî ji hevalê xwe re me got ew e, yani kişandine û ew nebin. Yani me me got şer nekin. Ji ber ku ew li hevatinek heye. Ji ber vê ew çêbû. Yani girtin çêbû. Girtin zêde çêbû. Û ew girtinan gerek wa çaxê botana berdan. Me çend cara li hev dikiribû lê belê ew bû. Lê mixabin ew dirêj kir yani wekî mijarê girtiyan wekî wereqekî dextê ser me hate şixulandin heta ne jî hîn tê şixulandin. Ew tiştekî xwe rast nabînim. Ew gerek destpêkê de bata ew kirin. Yani pêk bata. Di mijarê na em pêvajoya entegrasyonê de hîn wekî wereqekî tê şixulandin. Lê bi giştî ew e yani bi rastî ew e yani Em heta niha hewl didin ku êsîrê me yek nemîne. Yani tevayî vegerin. Qismekî mezin vegeriyan. Erê çi Kurd dibin çi Ereb dibin. Lê belê hîn ew heye yani hîn komek mayî ye. Hîn em ser reqemê dewletê re daxifin bo em reqemê tam ew bikin komek ew şervanê me mane hinek medenî me jî girtî mane. Û em hewl didin ku ba di hundirê vê heftê de ew jî werin. Çareser kirin, werin werin berdan. Em ser vê nadişoxilin yani ew kê yek ji rojevê me yerî esasî ew e. Lê ber ez xwazim vê jî bêjim yani di va ew de yani di va pêvajoya şerên dawê de mijarên ê esîran û ê şehîdan şehîdê me ku mane zehf kete rojevê. Na ji bo me hevalekî şehîd bikeve hevalek hevalek em pê dêşin. û ji bo me hejmarê hindik û zêde nîn. Yani her ew e yani her em cê êşê ye û em cê ku pê cekî cekî ku gerek nehate kirin û helbet di vî şerê de jî gerek aslında gerek zêde me şehîdî jî nedane ji ber ku me ew kir me biryar dabû ku em li cihan Vekişandin çê. vekişandin çê. Ber vê gelê me û em jî zêde pê êşiyan. Li ber ez dixwazim vê jî ew bikim yani wisa em ji raya gelê me re bi şeklek şefaf biaxivin. Yani wekî ku na di raya giştî de tê di sosyal medya de tê gotin û ewekî mezin tê gotin ew ne wisa yani bi hezaran behsa hezaran şehîda dikin û ew dikin na. Heta ne me şehîda xwe vegerandine. Heta herî kêm yani ê ku resmî me li hev dikirine me dîtine tespît kirine hemî hatine vegerandin û na em ser dişixulin ka kes mayî lê nemayî yani na ew ew ser vê em ser dişixulin lê bi giştî ew bê yani dosya vegera a şehîdan ew bê me Pirên pêkanî belkî asê şexsan da ê mabê û heta ne bi giştî yani teva werê ku ê cem me şehîd ketine ê ku me cenazeyê wan me anîne hejmar nêzîkî 260 ye. 260 şehîdên ji Dêrhafirê. Giştî tevayî Dêrezorê û Reqa Tebqa. Ê Dêrezorê jî, Reqa jî, Dêrhafir jî, li Dêrikê jî, li Kobanê jî, li Seda Tişrîn jî vê vî şerê dawê de. Li Cezîrê jî, li Melebiyê jî, li tevayî derê ku hatine kirin û qasê hejmarekî wisa ye. Helbet dîsa ji bo me hejmarekî mezin e ji ber ku yanî pêwîst e me ew nedane. Şehîd gerek kêm bana me nedane lê dîsa hejmarekî mezin dibin. Lê ji bo gelê me zanibe ez dixwazim wê bêjim. Ji xwe zaten va demê pêşê me de em ew bikin. Em ê reqemekî wisa deqîq daxuyanekê ser navî yani qesedê divê bidin ka vê ku meselê me esîra jî biqede. Em ew ê daxuyanekî giştî. Daxuyanekî derbarê esîr û şehîdên. Esîr û şehîdan me giştî bidin. Gelê xwe re bi şehîdekî vekirî bijin. Lê çerçeve wekî ku min dayî xuya kirin. Ji bona ew ê ku tu dibêjî wer nêzîkbûnê ê gelê ew ê Ereb, na ew jî mijarekî hesas e. Bi rastî. Na ew e yanî gavê em behsa pêkhatê Ereb bikin, na şehîdê me jî hene. Yani mesela behsa Dêrezorê dikin. Dêrezorê nêzîkî 1000 malbatê me şehîdan hene, xelkê Dêrezorê ne. Gişkî Dêrezorê şehîd neketin, hinek hinek li Kobanê şehîd ketin, li şerê li dijî DAIŞ'ê hinek Helebê şehîd ketin. Na. Yani gî nav me de şehîd ketin, gişkî ne li Dêrezorê şehîd ketin. Reqa ji ew qasa ne derê din Cezîrê ji xwe hejmarekî hejmarekî yani ailê şehîdan jî hene, ailê girtiya jî hene, ailê birîndara jî hene, birîndarên me jî zehf in. Em têkilê me wan re dewam dikin. Yani em gerek vê meselê giştî nekin. Helbeten ew jî çêbû yani kesê ku xerabî jî kirin hene, kesê ku em bêjin bêbextî jî kirin yani çêbûn lê belê kesê ku ew jî hene yani kesê ku gel quwetê jî hebûn. Em gerek bîrengî em nêzikê bûn. Ber vê em gerek bêtir ser bisekin, ser kêmasî xwe bisekin. Yani çi ku em ser bisekin rexne bikin. Me di ku de kêmasî kir, çima me nikim em qas sal wê derkê me 10 salan ev gela me tam nikim bûn rêxistin kir. Rêxistin bikir, halê xwe bigirta bû. Ber xwe şehîd çêbûn nav wan da çima me re nebû. Em gerek li xwe vegerin, ser vê em gerek yani bisekin. Û helbete jî şêwazê têkilê me bi hemî pêkhatê re di va 10 salê bortî re Tê de kêmasî jî hebûn û kêmasî jî hebûn em li ser va kêmasiyana em em ser sekin û dixwazin em êdî dersa jê derxînin. Pêwîst em dersa jê derxînin. Belê beriya demekê civînekî navbera we û em bêjin Serokê Hikûmeta Demkî Ehmedê Şere û em bêjin Wezîrê Karê Barê Derve Esedê Şêbanî çêbû. Di daxuyaniya piştî civînê de got me nerxandina endegreyê kiriye û çawa bi rêv diçe. Di nerîna te de niha hûn nêzî vê îtîfaqê ne, ev îtîfaq pêk were yan jî wê krîzek derbikeve? Na destpêkê ez dixwazim vê bêjim yanî me îtîfaqek çêkir me îtîfaqa xwe de em halê xwe de cidî ne. Ji bo ku tam pêk were, pêk were. Û em dinêrin yanî va îtîfaqa bi rixmê ne xwesteka me tu mihîme bû em bêjin. Yani tiştê ku me dixwestî bû. Seqbê xwe jî ne ew bû. Lê belê ew e yani di va rewşa heyî de, di va rewşa şer de, rewşa heyî de tiştê ê yani herî mumkîn bû em wisa dibêjin. Û li ser wê insan kanê ava bike, hinek destê xwe destkeftê xwe hinek biparêzîne û ji bona doza gelê Kurd têkoşîna xwe dewam bike. Sûriyê de tiştekî wisa dikarin bikin. Ji bona wê jî ew e yani em ev nêrin ev îtîfaqî li mesahetê gelê Kurd e ji bona ku kanibe têkoşînê xwe ji bo mafê xwe bitir bi xurtir bi hêztir kanibe dewam bike. Ez bar dikim yani di va civînê me şame dewê de jî min ew heman tişt li cem rêyedarên ê dewletê jî min dîtin. Yani ji bo pirsgirêk werin çareserkirin dîsa pêşeroja tevlibûna gelê Kurd ji bona dewleta Sûriyê bi çi rengî be. Di civîna me de ak serok komara me ser vê ew kir yanî. Yani berfera me axift. Û piranî axiftina me ser vê bû yanî. Wê Kurd çawa dibe dibe dewletê de cî xwe bigirin pêşeroja xwe wê çi bin. Ên servan hat sekinandin. Yani ştê ku ez karim bêjim em ew em em hewl bidin ku em kanibin vê tifaqê pêk bînin. Û em ji gelê xwe jî dixwazin ew jî gerek piştgiriyekî xurt bo vê bike. Em wisa yekrêziyeke Ji bona vê çê bikin, ji bo ku em kanibin yanî we destkeftê heyî biparêzînin û têkoşînekî xurt ji bona vê bikin. Em bêjin zor û zehmetî li pêşiya rêvebirina vê tîfaqê heye heya gihandina wênê serî. Ev zor û zehmetiyê ku hûn pêşiya xwe wek kelem dibînin çi ne? Bi rastî bixwaze yanî ji her du terefan jî ê ku ne li vê tifaqê nerazî hene. Eger em ew bin, wisa em bêjin em şefaf biaxivin. Di terefê dewletê jî gelek kes hene difikirin ku ew in yanî gerek. Bajarê Hesekê ew tê dabana, mentiqeyê ew tê dabana, Kobanê dest wan daba û dilê xwe xwe ew yani xwe şoreşger dihesibînin, siwar Sûriye dihesibînin û ê wisa hene yani. Û ez em em xwe wan şofinîst dibînin yani kesê wisa şofinîst in û ê wisa hene û berê jî yani li dijî dixwazin tune yani ev hebûna me tune be yani ê wisa jî hene û na jî ew ê xwe yani dijbertî xwe Hetanî dawî ew dikin. Dewam dikin. Ê halê me de ji halê gelê Kurd de jî em dinêrin yanî ew de jî yanî raya giştî de jî gelek tê ziman de ew de jî dibînin yanî kesê ku wisa aşçelîk aşkere dijbertê xwe didine xuyakirin û dijî wê dixebitin wisa jî hene her dijî hene. Lê ez bar dikim ev ne ew yani ev ê nebe ew yan jî teyarekî ku sereke bingehîn. Yani ê cem wisa bêjin Ev ne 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 nêrîna bingehîn e, ne ê gelê ne ê dewleta Sûrî û ne jî ê gelê Kurd. Ne ê wan. Yani her kes gorî me dîtî her kes dixwaze herî kêm aramî hebe. Herî kêm piskeyekî ku hene bi diyalogê werin çareserkirin. Carê din venegerin şer. Em jî naxwazin carekî din vegerin şer û tesîdê ne ji ber ku ne berjewendî gelê me ye. Gelê Sûrî bi giştî ji şer êdî teebî ye. Ev 15 sal şer dane êdî yani kes naxwaze şer bike êdî ewekî giştî ye wa yani wisa bêje nêzîkbûnê û xastekê ê ku piskilêk bi diyalogê be mir aramî dare çareserkirin hene û bo me jî derbasdar e. Gelê me jî ez bar kim divê nêrînê be. Lê belê ku ji bo ku em kanibin ew bikin yani va tehediyatê ku hene, astengiyê ku hene, ê ku hene li wan derbas kin, yekrêziya gerek yekrêzê ê civakê ê gelê Kurd yanî bi giştî gerek ê hêzên siyasî gerek in û têkoşînekî xurt gerek e ji bo ku em kanibin di vê dozê hîn pêş de bibin. Ev îtîfaqa 29ê Çileyê gihat pêşxistin hate imzekirin. Gelo ti çarakî ditir yan jî bijarekî ditir li gel Rêveberiya Xweser û Qesedê tune bû. Hûn dizanin îtîfaqa me dehî Azarê hebû. Wa çarê ew ew yani piştî rûxandina rejîma Esed hate çêkirin û ji bona wê yanî nêzîkî salekê wisa derbas bû ji bona ka pêk were em ew nebûn yani netîce de yani em ber ve şer car dem ketine şer. Ez vê jî bêjim yani sebebê wê jî wî sebebê wê kam ketin jî ji her du terefan jî ew hebû. Yani her du terefan jî piskirêk hebûn. Kêmasê me jî hebûn. Yani kêmasê ku me jî kirin hene ku ew ji bû sebeb ku me nikarî yani ew ew bikira yani wê tifaqê pêk bînin. Ê ê terefa dewleta Sûriyê de jî ê ku nexwastin hebûn, ê ku wisa nêzîkbûnê wan jî hebûn. Ema netîce de ew nebû yani pêvajeyek bi ser neket. Lê peş lê piştî ku ew şerê ku ew ê serî salê hatî kirin yani yani em behsa ew ê dikin yani şerê ku meha yekê ku hatî meşandin Di wan şertan de ez bar kim yani tiştê herî ê mumkîn yani ê pêwîst ew ku gelê me jî yani wisa em bêjin herî kêm razîbûna xwe daxuya kirin ew bû ew îtîfaqî bû. Min bi xwe şexsî min ji bo têkoşînekî gelekî mezin kir ji bo ku em herin îtîfaqekê ji bo ku şer were rawestandin û wî halî de hûn dizanin gelek hewldanê me çêbûn û sera gadinê jî derketin. Gelek kes jî ji me re wêne bûna alîkar ji bona ku em kanibin biya wisa yanî pêşxînin piştgirek hebû. Hêzên navdewletî gelek ketin ew ketin navberê de bûn. Her kes navberê de bû. Yani serokê Fransa Macron rojane navberê de bû. Yani hikûmeta herêmê herêma Kurdistanê ewana jî ew bûn alîkar bûn. Her kes tê de bû. Emralî jî tê de bû. Her kes tê de bû. Yani divê ew ê de bûn. Yani divê ve pêvajoyê de bûn. Netîce de tiştê herî mumkîn ew bû ku bata kirin. Yani çareserekî bi rengî were meşandin. Gelo ev îtîfaq neçû serî yan jî wek ya dehê Adarê têk çû ev îtîfaq? Berê Sûriyeyê ber bi ku ve be? Pêwîst e têkçûn çênebe ji ber ku ne berjewendiyê tu kesî. Niha qala hilbijartina li vê derê tê kirin bi endegreyê ve girêdayî hilbijartinê dî li parêzgeha Hesekê bimeşin. Çavê her kesî jî îro li Kurda ye. Eceba Kurd wê derbasî va hilbijartina bi yek alî bibin yan jî wê her aliyek serbixwe wê tevlî va hilbijartina bibin. Yani cuda cuda tevlî bin ne baş e. Yani bu yani pêwîst e li ev li derva yani dervê herêmê Kurdî Kurd yek bin. Nêrinê wan jî yek bin, hêzê siyasî Kurd jî yek bin. Çiqas di herêmê de ew xilafê wan jî hebin, ev di rexne jî bikin lê li Şamê gerek her ew bin, yani her metleb bin û bikin. Hûn dizanin berî vê konferansa Yekrêziya Kurd Yekrêziya Kurd jî hat avkir. Hêzên Kurd hemîşkî tevayî li ser ew li hev dikirin, li ser yani hinek xasteka li hev dikirin. Yani pêwîst e va xastekane herin parlemanê. Ji bona wê jî pêk va gerek ew bin. Yani ez bi xwe teref im ku ew bin. Yani wisa pêk va bin bi lîstakê karin herin parleman. Ji ber we bi xwe serkêşiya vê konferansê jî kir û hema alî anîn gel hevdû. Ev komîte hatiye avakirin ji li heyana me serdanekî wê nîşamê nedît lê niha hilbijartinê parlemanê ti gav di vir de hatine avêtin û yek bin bi hev re derbasî vê parlemanê bibin yan na? Na ev tênê me hene û em hêvî dikin ku bi ser keve ji bo ku karibin pêk biherin. Bi hev re derbas bibin. Gelo em ê nûnerê Rêveberiya Xweser yê partiyên siyasî yê li herêmê Kurda bi taybet ê Kurda li Şamê, li parêzgehên ditir, di sazî, di wezaret yê hikûmetê de bibînin pêşerojê? Pêwîst e em bibînin. Yani li gorî îtîfaqê gerek hebûnê Kurdan ê Rêveberiya Xweser gerek hebin. Yani di hebûna xwe di Şamê de jî hebin. Ev tiştê ku me li hev dikirî na hevalê ku me hene û di encamê îtîfaqê de bû ji bo ku entegrasyonê eskerî were çêkirin na hevalekî me di Wezareta Parastinê de ji bo ku ser mijarên entegrasyonê eskerî yani serpereştî bike û bike. Lê belê Kurd gerek ew bin yani saziyên di wezareta de, di saziyên netewî de li dervayî welat gerek tê de ew bikin, cihê xwe bigirin. Ev eger nebe ew dibe kêmasiyekî mezin. Niha qala hikûmetekî nih di hundirê Sûriyê tê kirin. Doh serokê hikûmeta demkî hinek biryar jî derxistin. Yani hinek wezîr dan guhertin, hinek parêzgeh jî mesela em bêjin dan guhertin ama hîn cî em nerin ê herêmê Kurda tiştekî wilo nîne. Eceba ji we hatine xwestin navên kesên cihê xwe nav va saziya dibigirin. Berî niha nirxandinên wisa ji kesayetên rêveberiya xweserî jî derketibûn. Di hinek lîste hatine xwestin. Di vê çarçoveyê de. Rast hatine xwestin û hatine dayîn em jî niha li encam wê dinêrin. Hîn li bende encaman. Yanî bêguman berî perleman bê avakirin karekî yanî di hundirê perlemanê piştî avakirina wê bêguman destûr kar û xebatekî yekser gerek li ser kar û xebat bê meşandin lê ema berî wêna komîten tên avakirin di hemû welata de reşnivîsekî destûrê amade bikin, hazir bikin. Gelo di derbarê vêna de nîqaş navbera we û hikûmetê de hatî kirin, Kurd wê di nava komîta avakirina vê destûrê de hebî yan na? Yan jî Kurd û û hevalbendê wan î ji Ereb, ji Xiristiyana wana wê kes di wê komîtê cihê xwe Belê çend caran hatê ziman ser vê hatê ser me de hema hema tevayî hevtenê me de her vê roje ve û hatê xwestin ku yanî Kurd jî tê de cî bigirin, Kurd navê xwe bidin. Lê belê ev mesele xwe dereng ketiye. Heta na gorî ez dizanim dijnak komîtek nehate avakirin. Yani komîta nivîsandina a destûrê. Bu demê pêşiyê me de belkî bi avakirina perlemanê û ew ketina wê meriyetê ev komîte were çêkirin pêşkevin û em jî wê navê wekî navê nûnerê Kurd em jî bidin yani gerek gerek tê de. Ev îtîfaqa di navbera we de hat çêkirin û di nava xeftinê xwe jî got hem em bêjin Amerîka hem jî Fransayê wek garantor hatin dîtin ji bo vê îtîfaqa navbera we û hikûmeta demkî de. Rewşa va her du welat anha û çavdêriya wê nî ji bo vê îtîfaqê eceba hîn garantiya vê îtîfaqê radikin yan na, hîn jî çavdêriya xwe dikin yan na, rewşa we çi na? Na ev yanî tehaluf tehalufa duwelî koalîsyona navnetewî ew na ji vir derketine. Derketine tamam. Rast e. Lê belê ew me hîn têkilê me dewam dikin hene. Pêk ew hene. Yek ji mijarê sereke ku niha yanî têkilê me bi hene mijara bi cihkirina îtîfaqê ye. Mijara entegrasyonê ye. Ji ber ku ewane jî têda bûn, Fransa jî têda bû, Amerîka jî têda bû, Brîtanya jî têda bû. Bi her sê dewlet bi şêwazekî sereke di vê îşî de ne pirs dikin, dişopînin, bi şame re jî daxivin, bi me re jî daxivin. Yani ewekî wan heye, em karin bêjin. Yani serperiştekî wan wisa heye. Yani dimeşin û em jî qandê ji me tê em jî dixwazin ewana bi îtîbar di dema nivîsandinê de, nivîsandina îtîfaqê de ew jî hebûn. Di cihkirinê de jî hebûna wan yanî bandora wan dewam bike ew xwe jî ê xwe dewam dike. Ji aliyekî dîtir ve em dinirin Tirkiye rolekî pir mezin destekdayîna hikûmeta demkî de dilîze. Rola dewleta Tirk îro di vê îtîfaqê de çi ye? Nexasim dema dawî de pir nîqaşa vê yekê jî tê kirin. Dibêjin ser yanî daxwaz ji te hatine kirin te serdana Tirkiye bike. Rola Tirkiye di vê îtîfaqê çi ye? Daxwazin hatine kirin, nehatine kirin vê çarçovê. Yani rola Tirkiye, dora Tirkiye bandora xwe li ser Sûriyê yani sereke ye. Tirkiye hêzekî bingehîn e. Taybet jî ji bona herêmê Bakurê Rojhilatê Sûriyê, herêmê Bakurê Sûriyê giştî. Hem hebûna xwe eskerî tê de, hem jî warê siyasî jî bandora xwe heye û aborî jî bandora xwe heye. Ji ber vê ew e yanî girîng e yanî danstandinê bi Tirkiyê re. Ez bar dikim yanî yek ji yanî ji bo ku va îtîfaqî bi ser keve yanî gerek yanî bi rengekî Tirkiye jî ew be yanî wisa bêjin rengekî Tirkiye jî di vî şî de hebe yan jî em bên yan her kêm nebe asteng ji bona pêkanî wê. Di vê çerçovê de ew e di ve demê dawê de yanî têkilên me Tirkiye hene. Naver me de qenawatê kanalê vekirî jî hene. Wan re ew didin distînin. Yani danistandin hene. û hinek mijarê ku ser tê axaftin mijarê ê dîsa dîsa mijarê me ê pê bicihkirina tîfaqê ku hatine çêkirin ê wan in mijarê ewlekarî ne gelek mijarê ê ku me eleqedar dikin en her du terefan dikin û em hêvî dikin ku ew be yanî tu ev têkiliyana demê pêş de daha bitir pêşkevin û Tirkiye ew be rolekî erênî di vê bicihkirina tîfaqê de bilîze. Em bên derbarê Sûriyê bi giştî de em bêjin xetmandinekî siyasî, aborî hatiye jiyan kirin. Em nirin bihabûn li hemû deverê Sûriyê heye, em nirin hîna jî em bêjin qanûn yan jî zagonên partiyên siyasî wana nehatine derxistin, gelek alî nerazîne şêwazê ginaha bi rêv diçe siyaseta li Sûriyê. Gelo sedemê yanî vê xetmandina siyasî û civakî Çi ye di hundirê Sûriyeyê de û gerek Sûriyekî çawa bê avakirin ki her kes tê de xwedî rol be û her kes tê de xwedî maf be, îrada wî bê temsîlkirin. Hewldan hene ku ji bo em bêjin di halê desthilatdarê de, di halê yani sîstema dewletê de, sazîbûna dewletê de pêşketin were çêkirin ser bingehekî nû piştî xwendina a Be'es. û lê belê ew e yani hîn em nikarin bêjin Sûriyê giştî ew e hîn ketê yani em ê rêkekê ku tê de bimeşê. Hîn pirsgirêk hene, pirsgirêkê aborî ê zêde hene, pirsgirêkê civakî hene. Haletên ê ew e yani ku em bêjin di 15 salê bortî de ku derketin hîn haletê parçebûnê hîn nehatine derbaskirin. Xeterê xeterê DAIŞ'ê heye. Hene mesela her derekê her bajarekî ji bo bajaran êle xusîyetekî xwe heye. Di vê mintiqê me de mesela bêjin ev mintiqê em binêrin ku mintiqê Çiraqê dibe û mintiqê ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku behs dikin. Hîn heye yani kên sîstema sîstem gelek nav hevdê ye. Mesela sîstema ê ê ê behs berê ji vegerandine ê ê dewleta Yani dewleta nuh jî heye, ê rêveberê xweser jî hîn karmendê xwe hîn dewam dikin. Di halekî de ew hinek fesayil hatine ew jî dixwazin bimeşînin. Daeş hîn heye yanî hinek pirsgirêkek heye, pirsgirêk hene. Ev pirsgirêk halê parçebûnê de eva ser gelek mijara ew dike. Yani bandor dike. Û ez barim mijarê aborî ew herê sereke ye. Ew jî mijarekî muhîm e ji bo ku ew çêkirina dewlet xwe ava bike. Hîn di warî de ewek nîne, pêşketin nîne. Ser gorî ku me bihîstî ew ev mijarê ê ewan da îstîsmarata da û ji dîsa xurtbûna aborî de hîn ew e hîn piskirêk hene hîn nehatine derbaskirin. Lê belê ew e yani dîsa piskirêka herî esasî ew e ku tevayî yani pêkhatên ê pêkhatên civakî ê netewî ê dînî ew jî tevlî ew tevlî vê dewletê bin. Ez bar dikim en rêka herî bingehîn ku ji bo ku em karin ji va ew ê derbas bin yani Sûriye ji Sûriye kevin derbasî Sûriyekî nuh bin bi şeklekî bi şêwazekî tenduristî saxlem rêk û pêk ew e ku yanî tevlibûnekî xurt ê her kesî çêbe. Yani em qandî ku em kanibin tevlibûnekî ê tevayî pêkhatiyan nûnerê wan em di ew de çê bikin di yani desthilatdariya dewleta Sûriyê de a nuh de çê bikin wê serkeftin bîtir bê. Ji ber ku vay nehatê kirin ev pirsgirêk hîn dewam dikin. Hîn dewam dikin. Gelo ev qa kar û xebatê derbarê endegreyê de tê meşandin. Tu wek kes heya ana ji asta ge endegre têr derbas dibe razî? Niha tevayî ez bêjim piranî yani xebata min ji bo ku va cêkirina va îtîfaqî ku me dewletê re çêkirî bi ser kevê. Ez ser em ser wê dişixulin. Helbet ez ê bixwazim ku bi ser kevê. Ji ber ku karê me esasî ye em ji bo wê dişixulin û berjewendiya gelê me ev e. Helbet heta tiştê ku nav pêşketî em cê nerazî ne ji ber ku yani ev gav gerek berê ji yani mêj de gerek pêk batana. Zûtir. Zûtir pêk hatana. Hinek pirsgirêk gerek batana batana çareser kir wekî me gotî meselê esîran e vegerê gelê me. Hinek meselê me pratîk wisa ne. Va gerekî batana çareser kirin. Mêj da batana çareser kirin. Di serî da. Ev wisa bêjin mijarek em yani em xwe jê nerazî hene û em rexne dikin wekî pirsgirêk em tîne ziman hene. Lê belê ew e em ji bona vê yani yani tekoşînekê jî em niha dikin em vê ji bona vê em ê tekoşînê jî em ê dewam dewam bikin daha xurtir bidin meşandin. Hinek gav hatin avêtin. Eger ku em gorî salekê berê yani em evdira muqarine bikin na em em niha dewekî baştir dane. Rewşekî baştir dane. Herî kêm niha gav hatin avêtin di mijarê eskerî de, evlekarî de, hinek mijarê îdarî de gav têne avêtin helbet tamam nebe bes têne avêtin. Em dimeşin yani. Hêdî be jî em dimeşin. Meşek heye û wisa gav gav têne avêtin. Ana jî em hewl didin ku va zûtir were kirin. Em ku eger berê re qiyas bikin demek em ewekî baştir dane. Lê berê û em gerek ew jî xwe jî nekin ji ber ku hîn xeter jî heye. Yani pirsgirêk jî hene. Pirsgirêkê hinek pirsgirêkê ku werin çareserkirin hene. Ê ji bo ku em karibin tekoşîn bikin hene. A ji bona vê zat ji bo ku em serkevin ji bo ku em kanibin yani vê işî yani heta dawî bibin wê hacetê me bi piştgiriya gelê me hebe. An hacetin piştgiriya gelê bi hêzê me siyasî hebe pêk va bi rehekî xurt em gerek tekoşînek bi hev re bikin ji bo ku em kanibin serxînin. Qandî ku piştgiriya gel ji bo me hebe wekasî em ê mitefael bin yan jî em ê xweşbînî bin. Di dawî de heger ti mesaja we ji bo gelê herêmê hebe mafê axaftinê we. Na tiştek ez ji bo gelê me bêjim. Rast e em pêvajoyekî ê nû dane û pêvajoya bicihkirina îtîfaqê ku me çêkirin entegrasyonê em ser vê disekinin. Lê belê niha yani mesela me tenê neheve. Çi ji gelê me dixwazim ku em xwe tenê vede girê nedin. Em ê pêk ve tekoşînekê bikin, xebatekê bikin ji bo ku bi yani mafê gelê Kurd biparêzin, destkeftê biparêzin û ve di çerçeveyê va entegrasyonê de em xurt derxînin. Helbet wekî me şêwazekî dirêj da xuya kirin, pirsgirêk hene pêk van va pirsgirêkane derbas kirin. Lê belê xebata me herî esasî ew e ku em çawa kanibin bi xurt dewam bikin. Ev ne dawiya tekoşîna ku me va 15 sala kiriye jî berî me kirî ne ne dawiye û ne jî destpêk ez wê jî nabêjim. Em bi şeklî xurt dewam dikin. Dest merhaleyekî nû çêbû. Ne em ketin merhaleyekî nû. Rojava yani pêvajoyekî nû re derbas dibe. Demekê tevgerê me siyasî hebûn. Me tekoşînekî siyasî ji bo mafê xwe dikir. Piştre ji 2012 û niha de tecrüba me a rêveberiya xwe ser Qesedê hebû. Rengekî va herêma bi rêve dibirin. Ana rewşê ku nû derketiye ortê di çerçeveyê va tifaqê ku me çêkirî û ji nû ve avakirina dewleta Sûrî rewşê ku nû ye. Ana em tevlî vê dewletê jî dibin. Em em hewl didin bi nasnama xwe tevlî vê dewletê bin. Ev ji bo wê tekoşîne gerek e. Ji bo ku va xurt were derbaskirin, ji bo ku em karibin va pêşerojê de em xurt vê dewletê de cî bigirin û mafê xwe jî misoker bikin kê mafê me hîn ê nîvçemanê ku gerek werin kirin. Li pêşê me pêvajoyekî tekoşînê xurt xurt heye û em gerek pêk ve vê karin dewam bikin. Ji bona vê di va merhela pêşê me de, di va merhela niha de ê ku em ketinê jî em ê xwe ji niva rêxistin bikin. Ser esasê nû xwe rêxistin bikin. Ser esasê nû saziyê xwe çê bikin. Em xîtabekî xwe siyasî nû em ê kanibin pêş xînin. Yekrêziya Kurd bi şêwazekî nû xurtir em kanibin çê bikin. Têkilê xwe bi pêkhatî tirê herêmê re ser esasekî nû xurtir em ê pêş xînin û bi giştî jî di di çerçova çerçovayekî nû di ji bona armancê ê daha ê mestir em ê şêwazê xebatê xwe ê nû bikin û hev re em gerek vê tekoşînê xurt bikin ji bo hûn em karin va. Pêvajoya entegrasyonê jî bisexînin, destkevtê xwe jî biparêzînin. Hem jî em karibin ji bona mafê me ku mane, yê ku em dibêjin kêm mane, ji bo ku em karin statuyekî tam bigirin, statuyekî di Sûriyê de bigirin, ji bo ku em dest xwe xînin, em bi hev re em ê di va pêvarojên pêşê me de, di va merheleyê pêşê me de xebatekî xurt em ê bikin û tiştekî wisa pêwîst e û ez bangawaziya min jî ji bo gelê me ev e. Belê em carek ditir spas dikin serdema wey we ji me re veqetandibû carek ditir em hevdîtinekê bikin di derbarê vê endegreyê de bersiva pirsên di serê gelê Sûriyê de kom bûne em bersiva wa bidin. Em spas dikin birêz Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk û berpirsyarê giştî yê diyaloga bi hikûmeta demkî re û herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyan jî yê Rêveberiya Xweser Birêz Mezlûm Ebdê carek din em we spas dikin. Belê şopdarê Ajansa Hawar spasiya mezin ji bo wê jî heya vê kêliyê we li me temaşe kir û em bi hêvînê we pirsa bersivê gilt serê we de hatibû avakirin ji nirxandinên vê hevdîtina me girtibin.